Grûpek ji leşgerên tevlî Ceyş Suwar bûne perwerda xwe bi dawî kirin. Piraniya leşkeran ji parêzgeha Idlibê ne. Hejmarek ji wan ji ketîba bi navê Firqa Tlatîn ya girêdayî Artêşa Azad qetî ne. Bêguman endamên vê xolê ew ji xelkê Helebê, Idlibê, Hemse û her wiha gundewarên bakurê parêzgeha Hemayê ne. Dewre li ser navê Hemûd El Elî û Xalid Yûsêf yên ku li ser destê komên tundrew berî demekê hatibûn serjêkirin hate binavkirin. Ji ber metirsiyên li ser malbetên xwe yên ku li ba DAIŞ'ê dijîn, şervanan rûyên xwe girtin û nexwastin bên naskirin. Dewret Şehîd Hemûd El Elî. Xola Nemir Hemûd El Elî bi temamî rahênana xwe ya leşkerî bi dawî anî li ser asta şer û her wiha li ser asta siyasî û rêxistinî ji bo şerê rêxistinên terorîst wekû DAIŞ û Cibhet El Nasra û hêzên Esedên terorîst. Di derçûnkirina şervanan de hejmarek ji ketîbên girêdayî Hêza Sûriya Demokratîk hazir bûn. Di axaftinên xwe de destwerdana dewleta Tirkiyeyê li ser xaka Sûriyeyê şermezar kirin. Vekişîna DAIŞ'ê ji Cerablusê û radestkirina wê bo Tirkiyê ew bi xwe belgeyek e ku DAIŞ û Tirkiye du rêyên yekdirav in. Îro em ji vir banga cîhanê hemiyê dikin, koalîsyona navnetewî û hemî rêkxistinên mirovî, ku destêwerdanê bikin û nehêlin beşek ji axa Sûriyê qut bibe, ku li ser axa wê pêkhateyên Kurd, Ereb û Tirkmen dijîn. Sed leşkerên girêdayî Ceyş Es-Suwar di perwerdeya bi navê Şehîd Hemûd El Elî perwerda xwe îro bi dawî kirin. Ji Akademiya Şehîd Xalid Samî ji bajarokê Til Rifetê, Emîna Misto, Dengê Amerîka.